Silav û rêz ji Şakirê Kopê. Ez ê îro we ra meselekê bêjim ji pêxembera. Dibê bavê Îskenderê Zulqurneyn pispor bû. Pisporê stêrka bû. Zanibû kîjan stêrk wezîfa wî çi ye. Dibê go xanim go îro stêrkekê derkeve wexteke şevê yê bide orta pencera me şebeka me. Îşiqa şebekê yê bide hundirê xaniyê me. Eger ez tu ve em wê saetê de bibine yek, em bone mêr û jin, em bêjin, Duhe bêedebî zuryetekê paxişê ji me peyda be, heta dinya sax û ava be ew ê li dinyayê sax be. Namire. Dibê wextê vana hev ra vê gotinê dibêjin şêwr dikin, Baltûzeke wî hebûye, baltûz jî hatiye were mala wan bala xwe dayê, Bavê Îskenderê Zulqirneyn gote xwişka wê ya go, Îşiqê bide, îşiqa stêrkê bide devê şebekê, wexteke şev eger em bone yek hev re û zurriyetekê li me peyda be heta dinya sax û ava be yê li dinyayê bimîne, divê hêdî hêdî şûnda zivirî, nehişt dengê nigê wê jî here wan, Xwe gihande mêrê xwe ji mêrê xwe re got. Navê mêrê wê jî tabî ez ne alim im, me hinek xwendiye navê mêrê wê jî Melkan e. Got filan kes wele ez çûme mala zavê xwe Te ez şandime em bêjin tiştekî min nehanî. Got zavê min tiştek ji xwişka min re digo, min guhê xwe dayê jê hilda ez revîm hatim wê ji te re bêjim. Got ka kerem ke çi digotin. Got zavê min dibêje stêrkekê derkeve wexteke şevê yê bide devê şebekê. Îşiqa wê hate hundirê xanî tam devê şebekê tijî kir, Ez tivak em hev ra bibin yek, zurriyetekê ji me peyda be heta dinya sax û ava be yê li dinyayê bimîne. Ê got xanim em ê nobetê bigirin, em nehêlin gere ewa derbas be. Ew stêrka em nehêlin derbas be. Divê efendimê xwe ra bêjim mala Îskenderê Zulqurneyn ew jî nobetê dane Û mala Melkan jî nobetê de ye. Bavê Îskender jî nobetê de ye, Melkan jî nobetê de ye, bacanaxê wî. Divê Melkan razaye nobet daye jina xwe, pîrekê bala xwe dayê îşqê xwe da devê kulekê, Niha şerm dike bêje mêrê xwe rabe îşiqê xwe daye devê kulekê, nikare helalê xwe rake ji xewê, eyb dike û bala xwe daye stêrkê here. Welhasilî me ew hişyar bû. Bavê Îskender hişyar bû lê dinihêrî stêrk diçe got heyran te çima ji min re negot got welleh min şerm kir. Û got heyran wele zuriyeteke başê ji me peyda be lê ne ew zuriyeta ez dibêjim ne ew e. Zuriyeteke başê yê me peyda be hê stêrka me neçûye. Divê her du xwişk rojeke hatine cem hevdu. Xwişka mezin gote xwişka piçûk got eva sê meh e Ez bi du hala me. Yanî hemîle me. Got belê ev ya min jî sê meh e ez hemîle me. Got tu rind zanî? Got belê. Got tu roja xwe zanî? Got belê. Got belê. Ê got roja te kîjan roj e? Got roja zavê min ji te re got îşev stêrkê bide devê şebekê. Ez jî pişt weva sekinî bûm, weva xuyan nedikir. Û me nobeta xwe girt û stêrka me hat derbas bû got ew roj e hemla min. Got pîreka mezin çû mêrê xwe ra got got wele xwişka min jî guhê xwe daye me got xwişka min jî hemîle ye got lê wana nehiştiye Stêrk derbas be tam devê şebekê tijî kiriye stêrkê. Ê got wele hîn ew ê weke nîv saetî ji te mestir e yanî hemla wê ji hemla te mestir e. Dibê her da jî hemla xwe danê hemla ya mezin bû Îskenderê Zulqurneyn Hemla ya piçûk jî bû Xizir eleyselam. Bû Xizir eleyselam. Êca Xizir eleyselam bira vir da xelas be û niha ez ê ji we re beytekê bêjim ji Melayê Batê tabî me çi qedandiye goreyê xwe. Ya îlahî ez xerîb im. Fotrafê li kêleka min kurê Şêx Evdirehman e ji Îdirê, biraziyê Şêx Zahir e, yanî em kulama de dibêjin lêrê Hedê Rebinê kurê Hedê ye, ez jî ji wî hez dikim, Şêx Mihemed Emîn e li kêleka min. Selam rêz ji Şêx Mihemed Emîn re jî, ji Şakirê Kopê ji we re jî selam rêz hurmet. Ya îlahî ez xerîb im Daîma her dil kebîb im Bê hebîb im bê tebîb im Ev di nav qeyewmê xerîb Müdrike baya bo birame Sotiye şeyem suçrame Kuştiye de yes dilberame Madına keye ve griye Ez feqîrim bê bame Rû reşim heyem rû siyame Radiye ew ev xwe xwe dame Ma di nav qeye me xiriye Radiye ew ev xwe letîfem. Mecruhetiyê ra seqîfem Aşiqê nûr hî nezîfem Ma di nav xewmê xiriyê. Aşiqê bê kar û kesbim Ez feqîreyim dar û desmim Serxweşim seyekran û mestim Ax mam di nav xeyewmê xiriyê. Serxweşim me yên hal tinîne Cerg û dil sawa fî birîne Ronîkê min tê yên av xwîne Mam di nav qeyewmê xirîye. Av xumbaya rûn pê û pê Daîma bêyet hal batê Saîlim reyê hemû fezakê Mam di nav qeyê û mêxiriyê. Kêmasî hebe jî biborin Şakirê Kopê ye, mele nîne dengbêj e, silav û rêz.